Esselamu aleykum ve rahmetullah ve rahmetullahi ve berekatuhu. Birayên heja rehma Xweday, silava Xweday, bereketa Xweday seme hemû kesa bîtin înşallah. Birayên heja ev rûke em dîsa dê behsê vi mijarê dikên. Behsê çi kên? Ew îrtîbata însane dikên ku ew îrtîbata ge Xwedayê mezin. Beyna însan û Rebê mezin îrtîbatek ya hey, girîdaniyek ya hey. Înşallah dê behsê vê girîdaniyê dikên. Ev rûke em vehê baş zanîn însan gelek yeketiye naşolêt dinyayê de. Yanî me axîr ya bîr kiri. Me'lesef hal û weziyet ew e tenê ne. Însanê ev rûke axîr ya bîr kiri taybetî bo dinyayê şot ketin. Yanî ku em bêjîn însanek, mirovek, bisilmanek bila muhasebekê biketin, em hemû kes muhasebekê bikîn ku bêjne xwe rojê de, taybetî rojê de em se kî şola jiyana xwe diqetînîn. Yanî em jiyana xwe çawan derbas dikîn. Bin destê me de taybetî kîş şol têne kirdin. Ekî ew pisyariya însan e xwe kir, înşallah dê lêre bersîwekî dê bi xwe hegirîtin. Sebi bersîwey dîba bisilman dîba em hemû kes fikir bikên, tefekkür bikên, bû çi da xwe rast û diristî diristî kênewe. Yani taybetî vi zemanê de însan bû axîrî şol naketin î bû dinyayê şol ketin ewe eşkere ye. Em vihê baş baş bînin pê çavê me. Yani bizzat şexsen însan bi xwe vihê diketin. Hinde serê xwe me yê biriye na şolê dinyayê de. Hemir rexo me berî xwîdê ye şolê dinyay. Mirin kengî tête bîra me birê delal ku ez bêjim cenazek ku bereka me de dê diçîtin derbas bîtin û hingî mirin dihête bîra me. An jî derdek, bela û musîbetek bo bedenê me ekî hat, hingî jî mirin tête bîra me. Nexevekî dîke mirin na aqil û dilê me de nîne. Bes birê delal ew qelbê na dilê însane de, ew qelbê na bedenê însane de 24 saeta yê lê didetin. Yanî dîba însan bi jîte xwe ew qelbe Belkî saniyekî dikeve ew qelbe belkî birewestîtin. Xelas. Rebê mezin kîlîl seda. Ew e xelas jiyan xelas. Ev rûke mirovêt cahîl, mirovêt ku em bêjîn bedenê wan sax û selîm ku quweta wan se beden e, bedenê wan bedenekî ku em bêjîn gelek Hel û hereketa dişê biketin, dişîtin ew şolit giran biketin, ew bedenê sax û selîm. Bes demek dihîtin ew bedene rib kete axê. Rebê mezin kîlîl havête se Rebê mezin kîlîl havête se qelbi. Qelb hate girîdan. Birê delal dîba em bêjne xwe yanî mirin gelek nêzîkî me ye. Dîba em xwe hişyar bikîn sev dinyayê ekî em hatin çûnê xwe dikîn. Dîba em bêjne xwe belkî ev rûke belkî nihe ez bimirim. Ev gotinê dîba em gel xwe bikîn. Rebê mezin Sûra Ala ayeta 16 bêjîtin bel tu'thirûnel hayated dunya Ey însan, ey mirovên gafîl! Hingû heyata dunyayê xwest, hingû axîret hilbijart nekir. Hingû axîret nexwest, Derdê hingû derd û tasawa hingû bîye dinya. Hingo wetu serê xwe bira na şolê dunyayê de hingo axîr bîr kir. Axîr na dil û aqlê hingo de nema. Pişt hingî bira delar Rabbê mezin eynî vi ayetê pişt vi ayetê tiştekî dîke bo me dibêjîtin. Sûra Ala ayeta 17. Rabbê mezin bêjîtin vel axiretu xeyrun ve ebqa. Bes ey însanê tu gafîl. Ey însan vehê baş bizane ya xêrtir ya xêrtir û ku em bêjin ya ebed axiret e. Ev dinyawa xêrtir eke em bêjin ebed na xelas bîtin. Axiret e Rebê mezin bijîtin. Însan sê dinyawa dê dê bînîtin, sê dinya. Yani eke em bêjin sê malê însanê yê tê, sê xaniyê însanê yê tê. Sevi erdey, sevi erdey bin vi ezmaney ku nuke em ê ser dinyayê jiyanekê derbas dikin. Ev e yek. Dîsa qebir, heyata qebri, ev e jî dinyawekî dîke ye, alemekî dîke ye. Vi derê jî însan dê ser şiûrê bîtin. Dîsa axîret. Ev e tenê her sik malên însanan e, xaniyê însanî ye. Birê delal ew xaniyê qebri û ew xaniyê ku heke em bêjin axîr, axîret. Tu di çawan dê qezenc kî, vi dinyavê de dê qezenc kî. Di vi dinyavê de emelêt baş bikî, emelêt salih, ew e dinyawa te ya qebri û dinyawa te ya alema dîke axîret. Her duk dunya we tenê dê keyne se silametî. Rabbê mezin bêjîtin ey însan bizanin ya xêr ew dunya we xêr ew alema xêr axîret e. Axîret ebed e na xelas bîtin. Yanî Rabbê mezin lêre ev peyamê jî dete me birayê delal. Bijî te me ev dinya ve dinyavekî fanî ye. Bo çi tu emrê xwe qurban dikî bo vê dinyavê? Bo çi şev û rojê te tê bine ev dinya ve? Tu şev û roja bo vê dinyavê şol dikî. Bes ya muhim axîret e. Tu fanî yî ev dinya jî fanî ye. Namînin ne ev dinya we ne tu jî. Rabbê mezin bijîtin ey însan eqlê xwe de serê xwe. Ya xêrtir ew alema xêr ku ew alema baş û paqij Ew alema ebed axiret e bo axiretê şol bike. Birê delal lêre ew henê gelek muhim e. Em dê çawan axiretê dê kar kên û dê qazanç kên. Em dê çawan axiretê qezenç kên. Çunke Rabbê mezin bijî dinya muhim axiret e. Ve wexte em jî dê ba bêjine xwe em dê çawan axîretê kar kên qezenç kên. Hem axîretê hem jî ew alema qebri. Em dê çawan her duk aleme tenê dê qezenç kên ku da se silametî lê re derbas bîn. Sûra Tîn ayeta çar û ayeta pênc Rebê mezin bêjîtin min însan gelek ciwan xaliq kir. Yanî min çav da însane, min aqil da însane, min dil da însane bo çi? Ku da Rast û diristî bo min îbadetê biketin, ku da rêka xwe peyda biketin, ev rêka sirat û misteqîm. Birayê delal, em pê çavê xwe vi qaînatê temaşe dikên. Em pê eqlê xwe çi dikên nav ew hesabêt gewre de derbas bîn, derkevîn. Em pê dilê xwe merhametê dikîn, rehmê dene êke du. Dayîk pê dilê xwe rehmê dete zarokê xwe. Ew dile em sevi dilê muhebbetê dikîn ge êke du. Keyfa me êke du têtin. Rebê mezin bijîtin ew e tenê hemû min yê daye te. Ew e tenê hemû tiştêt ciwan in. Bes Rebê mezin bijîtin ekê tu qedir û qîmetê ew tişte tenê nezani tu ew wesfêt xwe ew uzwêt xwe tu bibey se xirabî se rêyekê dalaletê bideye şolkirin û hingê Rebê mezin bijîtin sura Tîn ayeta 5 Rebê mezin bêjîtin ey însan ez di şexsiyeta te Havêj me bin pêva, qedir û qîmetê şexsiyeta te di îni me xwar. Di şexsiyeta te havêj me bin pêva. Ma însan hêsik û goşt e, çerm e însan. Ma ekî karakterekî ciwan na vi goşt û hêsika nebîtin, ma çi ye însan? Toz e, duman e. Dibî te ax diçît. Ya muhim şexsiyet e, ya muhim karakter e. Rebê mezin bijîtin ew şexsiyeta, ew fitrata min daye te. Min fitratekî gelek paqij da te. Dil min da te paqij, aqil min da te paqij. Ku ez bêjim ew uzvêt se bedenê te min dane te rast û diristî. Bo çi? Ku da tu ew bedenê xwe, ew dilê xwe, ew aqilê xwe se rêya min bideye şolkirin ku da tu bo min îbadetê bikî. Rebê mezin bijîtin qedir û qîmet yê nav lêre de. Ê ey însan, ekê tu vihê nekey, tu biçi rêya dalaletê, rêya şeytanê hilbijart bikey, ewa çi lê hat birê delal? Rebê mezin bijîtin ez dê te hawêj me bin pêwa. Çi qedir û qîmetê te hingî nabîtin. Ewa Sûra Tîn ayeta 4 ayeta 5. Piştî hingî Rebê mezin eynî vi sûrê de ayeta 6. Bijîtin Illellezîne amenû ve amîlussâlihâti felehum ecrun xeyrû memnûn. Rabbê mezin bijîtin encax ew însanêt ku îmanê bikin û piştî hingî piştî îmankirdinê biçin emelêt salih se jiyana xwe derbêxin, Her dem xwe se emelêt salih bidanin, emelêt salih berdewamî bikin, ez dê ew însane tenê dê deme beheşta xwe de. Ez dê nîmetekê deme ew însane tenê ku ew nîmete tenê çi car xilas nabin heta heta. Ku gelek gelek nîmet ku dîmahîkiya ew nîmete tenê nîne. Hindê hez ketin însan. Beheşt tiştekî wesa ye birayê delal. Hindê tu hez kî. Bo çi? Çunkî îmtîhana dinyayê gelek îmtîhanekî gewre ye. Taybetî vi zemanê de axîrê zemanê hemû rexa de guneh yê zêde bûy. Ew însanê nefsa xwe zabt ketin, ew însanê nefsa xwe zat ketin ku da ew nefsa xwe nekêşîte gunehê, Rebê mezin bijîtin ez dê xelatekî, miqafetekî dê deme te. Çi ye ewe henê beheşt e, fîrdevs û naîm. Hindê tu hez kî nîmet yê tey biderî. Heta heta tu çawan hez dikî? Dîmahîkiya van nîmete tenê nîne Rebê mezin bijît. Bo kê birê delal? Ew însanêt ku xwe se emelêt salih bidanin piştî îmanê. Birê delal lêre jî bo me tiştek derkevîtin. Yanî îman ekî te îman nebîtin, ekî tu îman nekey emelê te jî biêşolin. Ewil îman piştî hingî emelê salih. Her du ke tenê êke du e girêdayî ne. Berdewam kin înşallah. Nuke dê behsê sehabekê kem birê delal. Navê vi sehabey Ulbe İbni Zeyd. Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem gote sehabê xwe gotê em dê çîne seferekê. Navê vi seferê Tebîk. Gotê dewleta Bîzans ê me nerehet ketin. Min nûçe ya hegirti, min xeber ya hegirti ku ew dewleta Bîzans ê yê plana diketin, yê bernama bi xwe danîtin bo çi? Ku da bêtin ge bisilmana şer biketin, ku da bisilmana qet biketin. Ewe mebesta, ewe nîeta dewleta Bîzansî ye. Îstîxbarat wesa hat bo pêxembere. Pêxembere gote sehabê xwe, Em dê xwe hazir kin, xwe amade kin bo vi seferê xir binewe. Xir binewe da em xwe hazir bikin bo vi seferê. Birê delal bêjin vi zemane da Eyşê bi silmana sehaba jî qey xweş nebû. Yanî maddiyata wan nexweş bû. Pêxember jî gote sehabê xwe gote çi destê hingu de hebîtin bînin ev rûke rêya Rebê mezin de înfaq bike. Sehaba îna çi destê wan de bêtin sehaba kir. Hezretê Ömer tiştek îna da bereka peyxember. Abdurrahman bîn Af dîsa ew jî mal û milkê xwe îna da bereka Hezretê peyxember. Hezretê Ebûbekîr dîsa ew sehabê dike. Hemû kesa çi destê wan bêtin ku ya sewan vacîb ewan kir. Ewan çi ca xwe se şolêt xêr nekêşewa birê delal. Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem yê na sehabê xwe da yê danişay ew înfaqa hati ku mal û milk hat bo vi seferê. Hineka zirh îna ku ekê em bêjin hineka hiştirêt xwe înfaq kir. Hineka tiştekî dîke şimşîrît xwe çi mala wan de hebîtin. Peyxember ewe tenê heme bela kirin. Bela kirine orduwa bisilmana. Bo çi ku da bo şeri xwe amade biken, xwe bo şeri çi biken hazir û nazir biken. Dê çina şeri? Ew dewleta Bîzan, Bîzans dewletekî gewre ye. Ji ber hindê peyxember û sehaba jî xwe baş xwe qaîm dana. Birê delal Ulbe İbni Zeyd derkeft hat bo lê peyxemberê. Got ya Resulullah ez hez kem biçime vi seferê. Ez jî hez kem bêm. Bes vallahî çi tiştek destê min de nîne ku da ez înfaqê bikem. Min çi tişt nîne ku Ez keme be xwe de ku ez bêjim zirh, ku ez bêjim şimşîr an tiştekî dîke. Ez ê neşîm xwe amade bikem bo vi seferê. Tiştekî bide min da ez jî xwe hazir bikem bo vi seferê. Çi tişt destê min de nîne ez feqîr im. Pêxemberê gotî, Ya Ulbe, wellahî çi tişt destê min de jî nema, min heme tişt bela kir. Ew mal û milkî bo min hati min hemû bela kir. Yanî çi tişt nema. Ew tiştê hatiye bereka min rêya Rebê mezin da şirîkî te înfaq dikir, ev tişte tenê min heme bala kire orduwa bisilmana. Çi tişt nav destê min da nema. Ez ma di çi deme te? Birê delal Ulbe İbni Zeyd ziviriye çû mala xwe. Biye şev Ulbe İbni Zeyd'e deznûjek hegirt. Hate ser sicdê. Destê xwe bo Rebê mezin kireve. Berixkê nihe Ulbe İbni Zeyd dê çi bijîtin? Dê gel Rebê mezin dê axiftinekî ketin. Dua axiftin e, suhbet e, muhebbet e gel Rebê mezin. Gotî ya Rabbî ev rûke peyxemberê te gaz kire me. Gote me verin înfaqê bikin rêya Rebê mezin de. Ya Rabbî tu jî zane ez mirovekî feqîr im çi tişt destê min de nehat ku da înfaq bikem. Ev tiştê ku em bêjin maddî. Ya Rabbî ez mirovekî feqîr im. Be vi feqîretiya min hinek cara însana dilê min şikand. Yanî feqîretî li însana bê qedir û bê qîmet e. Ez mirovekî feqîr im. Ji ber hindê ekê min axiftinek kir, ew axiftina min li însana bê qedir û bê qîmet bû. Ya Rebî însana biraderêt min yêt bisilman heqê min xwar, tîz min kirin, sev feqîratiya min da. Çi qedir û qîmet neda min ya Rebî. Wesa ye bira delal. Nihe wi zemanê de jî eynê wesa ye. Mirovê feqîr biçîte na komekî însana, ew koma însana qey qedir û qîmetê nadete vi mirovê feqîr. Bes ekê mirovê zengîn çû hemû kes dê rabina ji pê ye. Eva mirovê dewlemendî ye. Şola çê diketin, şola xirab diketin. Hemû dê amade bin bo vi. Birê delal eve gafletekî gelek mezin e. Rebê mezin bijîtin ya heqîqat ya rast û diristî teqwa ye. Însanekî xidanê teqwayî bîtin ferq nîne. Dewlemendî bîtin feqîr bîtin. Tu xidanê teqwayî temam dirist e. Qedir û qîmetê te lê Rebê mezin gewre ye. Însan bila çi bêjin? Bila bêjin, bila axiftinê bikin. Ulbe Îbnî Zeyd gotê Ya Rebbî sevi feqîratiya min de hinek însana tîz min kirin. Gotinêt min bê qedir bûn lê wan. Heqê min xwar. Ya Rebbî ew heqê xwe min helal kir bo biraderêt xwe yê bisilman. Rêya te de ew heqê xwe min ev roke înfaq dikir, min tasaddûq dikir ya Rabbî tu qebîl bike. Birayê delal heqê xwe helal ketin, heqê xwe înfaq dikir. Ulbe Îbnî Zeydi heqê xwe înfaq kir. Bo çi birayê delal? Çunkî çunkî em vehê baş zanîn na dilê Ulbe Îbnî Zeydi îxlas hebû, îxlas. Xwedanê îxlasê bû. Ev mirovê xwedanê îxlasê bêjî te me, bêjî te me ekê tu mirovekî samîmî bi, ekî îxlas na dilê te de hebîtin hemû cara Tiştek ya hey ku da tu bikeyî riya Rebê mezin da. Ulbe Îbnî Zeyd vehê bo me dibijîtin. Bêjî te me ekî tu xwedanî îxlasê bi, ekî îxlas na dil û aqlê te da bîtin, bizane ey însan hemû cara hemû cara tiştek ya hey Ku da tu bikê rêya Rebê mezin da. Çi hebû? Ulbe Îbni Zeydi çi hebû? Heq hebû, heq. Heqê xwe înfaq kir. Bû biraderêt xwe yê bisilman. Îxlas ewe ye. Neçû mal da, nekete xewê. Ew sicacê xwe berda axê, destnûjek hegirt, pişt hingê dua kir bo Rebê mezin. Birê delal îxlas tiştekê wesa ye. Ekê tu xwedanê îxlasê bi her dem tiştek ya hey ku da tu bikey riya Rebê mezin da, fî sebîlîllah. Ji ber hindê em însan dîba vi zemanê çi bafîka çi behana bi xwe ne peyda kên. Ekî tu bisilman bi her dem rêkek ya hey ku da tu vi bisilmanatiya xwe derbêxi, ispat bikey. Heqê xwe helal bike. Te mal û milk nîne ku tu rêya Rebê mezin da tesedduq bikey. Here heqê xwe bo camêrekî helal ke. Biraderê te ye ev camêrî jî. Roja dîke, roja qeyametê, meydana mehşerê, vi derê ehwal gelek zehmet e. Heqê xwe helal bike. Bêje vi camêrê gerdana min aza. Birayê delal Rebê mezin vi hê de razî ye. Eve ye, ev kese tenê ne xweştevî ti Rebê mezin. Bisilman mu'mîn mirovê dila ye. Dila xweş diketin. Dila naişkînîtin. Heqa, mafa helal diketin. Dilê ji naketin. Ez te efî nakem. Te hende, te hende êcîzatî da min, ez te efî nakem. Ew ezmane wellahî ezmanekî ku em bêjin ew ezmanekî wesa req. Ew ezmanê mu'mînê bisilmane nîne. Bo çi? Çunkî bisilman diliwan e, ser rêyekî diliwanî, ser rêyekî rehmî minasebetekî diketin ge biraderê xwe yê bisilmanekî dike, ge biraderê xwe yê bisilmanî dike. Ser rêyekî bê rehim, bê diliwanî naçîtin bo vi. Her dem ser rêyekî rehim, ser rêyekî merhametê çîtin bo biraderê xwe. Ew biraderê ve yê bisilman. Bisilman biraderê bisilman ye birê delal. Ew henî dîba em bizanîn ew gelek gelek muhîm e. Dîsa îxlas ew henî ye ku tenê bo Rebê mezin. Ku ez bêjme xwe ya Rabbî Tu tiştekî wesa yê dibêji, ewe pêxember bû me dibêjîtin. Emel gure nîetan e. Ya Rabbî me hinde pê çêbû. Min qelbê xwe, min dilê xwe bo te kir ewe. Min hinde pê çêbû. Rabbê mezin jî û hingî dî te razî bîtin birê delal. Îxlas ew e heniye ku tenê rêya Rebê Mezin de tu şulekê bikî, ku her dem Rebê Mezin na dil û aqilê te de bîtin. Ku her dem tu bêjî Rebê Mezin ew emre, ew jiyane da min. Rebê Mezin hez ketin ku însan Ku însan bîte mirovekî ku em bêjin xwedanê hêja, ku xwedanê em çi bêjin ku xwedanê qedir û qîmetê. Rebê mezin hez ketin ku mu'mîn bîte xwedanê qedir û qîmetê, bîte xwedanê teqwayî. Ê birê delal ewe Rebê mezin hez ketin. Bi vexti Rebê mezin rêkî jî bo te ya kiriye we. Bêjî te te inkê tu neşî mal û milkê xwe rêya min de înfaq bikî ewe destê te nahê te kirdin here heqê xwe helal bike. Dua bike bo min. Were ge min axiftinê bike. Yanî Rebê mezin hez ketin ku evdê vi bigeyte teqway. Rebê mezin vê hez ketin, Rebê mezin vihê pê xweş e. Ji ber hindê rêk ya bo evdê xwe kiriye we. Ê dibêjî tê, emel, gure, nîetan e. Ekê tu neşî bikey, ekê te mal û milk nebin, heqê xwe helal bike. Ulwe Îbnê Zeydi ewe henê kir. Nîşa me da birê delal. Ev e nimûne bû me. Yani Rabbê mezin çi ca bû me zehmetiya tengasiya naçêketin. Rêka me dikete we. Yani ew ew Rabbil Alemîne rêka me dikete we em ê jî dibêjinê ya Rabbî tenê dê be xatira te kem. Ez çi bikem be xatira te. Vekî dîke ez tiştekî dîke qebîl nakem. Serê xwe nakêşime şolê dîke. Be xatira vê henê, be xatira camêrî dîke ne, be xatira te ya Rabbî. Tu tu yê wesa qebîl dikî. Tu yê dibêjî ey însan xwe hûte bidane, xwe hûsa bidane. Ez jî be xatira te ya Rabbî ev roke dê heqê xwe helal kem bo biraderêt xwe yê bisilman. Ulbe îbnî Zeydi ve got birayê delal. Teqwa tiştekî wesa ye ku îxlas yê nada. Teqwa, îxlas, ew e tenê î ku duwe girêdayîn e. Rebê mezin bijîtin, xidanê îxlasê bin. Yanî tenê be xatira min şolekê bikin. Tenê bo min. Ekî hink şolekê dikin. Ekê em hemû kes şolekî dikeyn lazim e tenê rizewa Rebê mezin bête aqilê me. Ya Rebî tu yê hez dikî. Nexe ez vê şolê nakem. Dilê min, nefsa min hez naketin. Bes ya Rebî ev e fermanê te ye. Ez dê pêvê xwe dema seb pişta nefsa xwe dê çim vê şolê kem. Ev e ya îxlas birê delal. Hinek cara hinek însan hez nakin ku gel însanekî dike axiftinekî, sohbetekî, muhebetekî bikin. Bes Rebê mezin bijîtin hemû bisilman biraderêt êke din e. Bisilman diba geb bisilmane muhebetekî, sohbetekî biketin. Rebê mezin yê vet bijîtin. Be xatra Rebê mezin, be xatra rizewa Rebê mezin ez dê çim, ev rûke dê ge vi biraderê xwe dê axim. Nefsa min hez neketinê jî diçim silawekê demê. Birayê delal îxlas ev e henê ye. Hemû cara tiştek ya hey. Ekê tu xwedanê îxlasê bi hemû cara her dem tiştek ya hey ku da tu bikey rêya Rebê mezin da. Bi xwe bafîka behana neçike. Birê delal ev henî jî bêjim pişti ew şeva Ulbe İbni Zeyd'i dua kiri bîye spêde Ulbe İbni Zeyd çû meclîsa pêxemberi dîsa sehabe pêxember yê dixir bîye kom bîye. Pêxemberi gote sehabê xwe Gote sehabêt xwe, Kê bû şîdîke riya Rebê mezin da înfaq kiri? Ka bû min bêjin, kê bû şîdî înfaq kiri riya Rebê mezin da tiştekê xwe înfaq kir? Kê bû ewe henê? Ulbe îbnî Zeyd rabûye ji piyê gote ya Resûlullah wellahî min bo biraderêt xwe yê bisilman Min heqê xwe rêya Rebê mezin da min înfaq kir. Min biraderêt xwe yê bisilman efî kirin. Ekî ew henê înfaq bîtin min ew henê kir. Gotî ya Ulbe Cibraîl xeber bû min îna. Nûçe bû min îna gote min ew înfaqa Rebê mezin qebîl kir. Mizgînê de me te ew înfaqa te Rebê mezin qebîl kir. Yanî birayê delal Rebê mezin çi xweş e. Yanî tu biçi ku heqê heqê xwe helal bikî. Însanek yê çî te lê camêrekî dike, yê çî te be pêvê camêrekî dike, yê dibêjî tê heqê xwe helal bike, em ê tengasiya bo yekê du çi dikîn. Sinavî bike birayê delal, sinavî bike. Qeyamet gela har e. Şola biraderê xwe yê bisilman hesanî bike, sinavî bike, bêjî fî sebîlîllah min min tu efî kirî. Heqê min helal e bo te. Ev ye dilê dilê qedir û qîmet nada ew dilê ye. Rabbê mezin vi dilê razî ye. Birê delal bû îxlasê ku em bêjin emelekî ku em bikin ew emele îxlas nadaye yan jî nada nîne. Em divêhê çand zanîn dê berîxkene nîeta xwe. Yanî min emelek kir. Yanî ew emelê min lê Rebê mezin qedir û qîmetê vi emelê min çi ye? Dê berihkê nîeta xwe birê delal. Çimkî emel gûre nîetan e. Emel gûre mebestan e. Ev hene jî dîba em bêjîn emel jî dîba ew emelê helalî bin. Yani tu biçe emelekî heram bikî piştengî tu yê dibêje wellahî nîeta min ew henê nebû. Ma ez di çawan bihêkem? Ew hedîse bo wi şolî nîne birê delal. Yani emel gure nîetan e. Ew hedîse bo şolêt helalî ne. Derbarê şolêt helalî de yê hatiye kirdin. Pêxember derbarê ew şolêt helalî de ew gotineya kiri. Ev rûke tu biçi mexsed na çarçî û bazarê tirimbêlê gelek sûretê bikî ku em bêjin 180 kîlometrê tu yê çi tu yê tirimbêlê hawice. Ew tirimbêle çû na serê camêrekî ket na bedenê zarokekî ket ew zaroke an jî ew mirove mir çû. Tu yê dibêjî wellahî nîeta min ew henê nebû. Nexêr. Yanî ew hedîse bo vi emelê nehatiye gotin. Bo çi? Çunkî emel heram e. Mexsed te ew sûrete kir. Te ew lezî kir nekir. Te na serê camêrekî da. Te mexsed ev şola kir. Piştengî tu dibêjî wellahî nîeta min ew henê nebû ma ez ê çawan zererê deme vi zarokê. Birê delal bizane lêre qesta te wa hey tu lêre ku heke em bêjin tu xwedanê tawanê xwedanê gunehê. Hingî tu heta sibe bêje ma nîeta min ew henê nebû. Naçibîtin. Yanî emel gure nîeta ne. Ew hedîse bo şolêt helalî pêxemberê gote. Ev rûke tu biçi şolekî rizawa Rebê mezin de bikey te çend pê çibîtin. Bes nîeta te jî paqij e tu yê dibêjî be xatira Rebê mezin ez dê vê şolê kem. Te ev şole xilas nekir. Ew şole nîwekî de mawe. Ew şole nuqsan mawe. Dîsa Rebê mezin di xêrê bo te nivîsîtin. Bo çi? Çunkî emelê te emelekî helal e, nîeta te jî nîetekî wesa ye ku îxlasê nada. Ew nîeta îxlas se emelê helalî. Tu vê nîetê na dil û aqlê xwe de bizivirîne, vi gavê jî Rebê mezin bo te yê Xêra nivîsîtin birê delal. Diba em vê jî baş bizanîn ew hedîse jî se rêyekî wesa diba em emel bikîn. Se rêyekî çawan ku emelê jî emelêt helalî bin. Nîet xalîs emel helal. Hingî ew hedîse dirist e. Bo bo wan şolate dirist e. Derbarê ewan şolate de ew hedîse hatiye kirdin. Nexe bo şolî dîke pêxember ew hedîse negotiye. Ku ew şolêt reş, ew şolêt xirab, ew şolêt heram, ew şolêt ku meşrû ne. Birê delal ew e îxlas. Îxlas heqîqeten tiştekî gelek paqij e, tiştekî gelek cindî ye. Îxlas emelekî salih e. Dê biheştê dete me. Eke em bizanîn înşallah îxlas dê me kete Xwedanê biheştî, yanî Rebê mezin dê biheştekê dete me. Ekê em se îxlasê hatin çûnê xwe bikîn. Em dîba bêjne xwe her dem hemû cara tiştek ya hey ku da em rêya Rebê mezin da bikîn. Em dîba se wan tişte tenê reqabetê bikîn. Se teqway reqabetê bikîn. Ewe tenê ne Xwedanê biheştî, ew biheşta Fîrdevs û Naîm. Nexe ew însanê ku bêjîtin Wellahî ez bisilman im min îman kir xelas ez dê mala xwe danîşim. Newî jî dikem rojiya dê gerim xelas. Birê delal bisilmanatî tenê ew e tenê nîne. Bisilman her dem xwedanî aksiyonî ye. Bisilman dê keyte dû emelêt salih. Ku da emelêt salih bi xwe peyda biketin, da bigirîtin neberdetin. Bisilman si emelêt salihê, si emelêt salih reqabetê dikin. İnşallah Rabbê mezin jî me xwedanê vi îxlasê bidanîtin me hemû kesa. Birê delal nûke. Niha dê behsê hedisekî dikem înşallah. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vi hedisê de behsê meriwekî diketin. Behsê meriwekî diketin ev meriwe jî xwedanî îhsanê ye. Dê behsê îhsanê dikîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin zimanê pêş me de ew zimanê kevin, ew zimanê berê. Sê însan, sê mu'mîn ketine rêkekî çûn bo ciyekî dîke. Bes rêkê de baranek barî, baranekî xirt hate xar. Ew her sik însane tenê çûn xwe şikeftekî kitan. Şikeftekî de xwe vi derê muhafize kir. Xwe şikeftê ye hîmaye kir. Pêxember bijîtin sallallahu aleyhi ve sellem ew barane baranekî gelek xirt bû. Ji ber hindê çelekî mezin, berekî mezin helweşiya hate xar. Hate xar Ew bere çû xwe derî şikeftê keta. Ew derî şikeftê hate girtin. Her sik însane tenê, her sik mu'mîne tenê jî şikeftê de. Ez di nûke behsê tenê dê behsê yekê dikem. Se ew mijara me ya îhsanê, se ew emelê me yê îhsanê tenê dê behsê miriwekî dikem. Ew her sik mirove tenê na xwe de axiftinek kir. Got derê şikeftê hate girtin. Ev bere yê derê şikeftê de. Em dê çawan derkevîn? Çi kes nîne ku harikariya me biketin. Çi însan nîne ev rokek ku da harikariya me biketin. Na her sik mirove tenê, mu'mîne tenê de êkî got, Em dê dua kin bo Rebê mezin. Si emelêt xwe ew emelêt salih ku ew emelêt be xatra Rebê mezin me kiri. Yanî Rebê mezin emelêt salih qebîl ketin. Em dê ev rûke dê dua kin bo Rebê mezin. Dê ew emelêt xwe, ew emelêt xalîs, ew emelêt ku îxlas nav da, ew emelêt ku tenê me be xatira Rebê Mezinê kiri. Em dê ew emelêt xwe dê keyne wesîle, navgîn, wasita, dê duayê kin bo Rebê Mezin ku da Rebê Mezin vi tengasiyê de me qitar biketin. Ez dê tenê behsê mirovekî kem vi mîsalê de, vi hedîsê de. Birê delal, berixkê nav vi hedîseyê de îxlas ya hey, îhsan jî ya hey. Na her sik însana tenê de. Êkê got, Ya Rabbî ez xwedanî şola bûm, gelek şol destê min de bûn. Yanî min karker hebûn. Bin destê min de însan şol kir. Min şol da însana. Ez patron bûm, sermiyan bûm. Rojekê karkerekî min şola wi nizam şolekî acîl bû an şolekî şolekî dîke ez tam vihê nizanim. Şola xwe berda çû, derkeft çû. Bezir bû heya mekê nehatawe. Ê parê vi jî lê min ma. Yanî ev şola kiribû. Ew pare kar kiribû. Parê xwe neheger, çû, bezir bû. Belkî şolekê vi, şolekê acîl derkevtibû an jî an jî ne, ez vehê nizanim. Ya Rabbî bes ev mirove lê min şol kir. Bezir bû heyamekê nehatewe. Parê wê jî yê lê min parê xwe nehegirt. Ez çûm min pê vi parey ku ez bêjim ku ez bêjim dehe panqenot. Ya Rabbî ez çûm min pê vi dehe panqanotê min celeb kirî, min bizin kirîn, min gaw kirîn, min çêl kirîn û piştî hingî min ew celebe zêde kir. Ew sed panqanote bîya mal û milkekî zêde, qelebalix. Ya Rabbî ev mirove derkeft rojekî hate we, hate lê min. Gote min, Parê min yê hê lê te, parê min bide min, min bo te şol keribû. Ew. Zimanê dikevin. Ew dema çûyî min bo te şûl kir. Ez nişka da ez ez çûm bo şûlekî dîke. Şûlekê min hebû ev şûla min acîl bû. Ez çûma vi şûla xwe min parê xwe lê te nehegirt. Ez ev roke hatim parê min bide min. Ücreta min bide min. Min bo te şûl kiribû. Ev mirovî sermiyan, ev mirovî xwedanê şola, şol yê bin destê we da. Berekê ev mirove çend mirovekê rasteqîne ye. Gotê ey kabra, ey karker, ka were. Tu vi celebe tenê bîni, tu vi gave tenê, ew çêle tenê, ew mihîye tenê, bizne tenê tu dibîni? Gotê belê ez bînim. Gotê ewe, ewe ücretê te ye, ewe parê te ye, ewe heqê te ye. Kerem ke, hegere heqê xwe here. Ev mirovî karker, ev mirovî ku hati parê xwe xwesti, gotê ya filan kes, ya patron, tu çi dibêji? Dehe panqanût, heqê min dehe panqanût e. Tu ev rûke celeboyê deye min, ew celabêt hûsa zêde, qelebalix. Ew heqê min nîne, heqê min dehe panqanût bû, tu çi dikî? Ev mirovê sermiyan, ev mirovê xwedan, xwedanê şola, gotê wellahî ekî tu çûy, ekî tu bezir bûy, Ew sed panqanotê te min pê tîcaret kir. Zêde bû, zêde bû, zêde bû bîye celebekî gewre. Ew e heqî te ye kerem ke heqî xwe hegere here. Birê delal, lêre bo me gelek peyam derkevin. Ev mirove, ev mirovê sermiyan, patron, xwedanê şola, şolê di bin destê ve mirovey de. Ev mirove ekê îhsan na dil û aqlê vi mirovey de nebîtin, ekê îhsan gel vi mirovey de nebû, ew însane dê dirûwa kiribû bo vi mirovey, ev mirovê ku em bêjin karker, dê dehe panqanot dê dabîye vi, dê rikir bîye we. Bes ev mirovî xwedanê şola, ev mirovî sermiyan çi got? Na dil û aqlê xwe da çi got? Got ma Rebê mezin yê min bînîtin. Ez ev rûke dirûwekî bikem çi feyde? Sibe, duzbe, sêzbe Rebê mezin dê hesaba vêhê min hegirîtin. Ma dirû çi feyde ye dirû? Ma çi feyde dirûy de heye? Ev rûke ez di dirûwekî kem, ev dinyava xwe dê qitar kem, bes ya muhim ya esas axîret e. Min axîreta xwe xerab kir, ev rûke axîreta min hate xerabkirin, axîreta min çû, min bezir kir axîreta xwe. Ew axîreta ebed. Ma di çi bîtin? Be xatra vi dunyavey, be xatra seadeta vi dunyavey însan axîretê qurban biketin. Ma di çi bîtin birê delal? Nexêr, qatiyen naçi bîtin. Ji ber hindê ev mirovey, ev mirovê sermiyan, xwedanê îhsanê, şiûra îhsanê yê gel vi mirovey da. Rebê mezin her dem tu yê min bîni. Ew rast û çepê meleketê te, kîramen katîbîn yê se milêt min, yên dinivîsîn. Ma çi tişt dê lê Rebê mezin dê bezir bîtin? Ev rûke ne sibe. Ez dirû bikem çi ye, dirû nekem çi ye? Bê şola, bê feyde. Ji ber hindê ev mirovê sermiyan xwedanê şola, ev mirove mu'mînekî rasteqîne bû birê delal. Îhsan na dilê vi de bû. Yanî got Rebê mezin her dem yê min bînîtin. Ez di şolekî veto dikem Ku Rebê mezin min da razî bîtin ez di şola xwe baş dikem, baş ciwan dikem. Dirûwa nakem. Çimkî lê Rebê mezin çi tişt bezir nabîtin. Ew celebe da vi mirovey, ev mirovey ji zivir ya çû rêka xwe. Gotî ya Rabbî ew emele ya Rabbî tenê min be xatira te ya kiri ya Rabbî. Derişkevtî pîçek wê bîye we birê delal. Berekey hem îhsan. Hem jî îxlas yê nav vi mîsalê de. Îxlas ew e henê ye. Ev mirovey be xatira Rebê mezin ew emele kir. Îhsan jî ew e henê ye. Ev mirovey got ma Rebê mezin yê min bînîtin. Çavê Rebê mezin yê se jiyana min. Ez dê çawan dirûy kem? Dê ba ez vi şolê şolekê veto bikem, dê ba ez vi şolê ser rizawa Rebê mezin dûmahîkiya vi şolê bînim. Ma dirû ev rûke çi fayde ye? Rebê mezin yê min bînîtin, ew e jî îhsan. Îxlas û îhsan bîne yek, ev mirwe jî ev mirwê sermiyan xwedanê şola serfiraz bû birê delal. Ev e henî ye ya muhim ev e henî ye. Îhsan Îhsan tiştekî wesa ye ku beramberiya dirûy barîqata çêdiketin. Ev e dirû e, şolekî dirû. Îhsan bo şola dirû barîqata çêdiketin, astenga çêdiketin. Xwe te be şola dirû, ku de ew şola dirû serê xwe zêde neketin, ku de însan dirû wa nekin. Yanî îhsan tiştekî wesa ye birayê delal Pêxember sallallahu aleyhî we sellem jî bo me dibêjîtin îhsan tiştekî wesa ye ku tu dibêji Rebê mezin nihe yê min bînîtin. Çavê Rebê mezin her dem yê se jiyana min. Ez Rebê mezin nabînim bes ew her dem yê min bînîtin. Tu biçi ku ta şolekê bikey destê xwe tu yê kêşiye heramî aha Rebê mezin yê min bînîtin. Dîsa tu yê dibêji ez vi şolê nakem. Bo çi? Çunki Rebel Alemîn yê min bînîtin. Ew qemerît Rebel Alemîn e se milê min, rast û çepî, kîramen katîbîn, yê nivîsin. Ew tenê qemerît Rebê mezin in. Ti se vi şiûrê bi ew e îhsan e birê delal. Hingî dirû zêde nabîtin. Dirû tiştekî gelek gelek xebîs e. Pêxember bijîtin Pêxember bijîtin Mu'mîn hinek cara dê keyte gafletê dê çîtin guneha ketin gunehê mazin jî. Yanî însanîn em xwedanê gunehayne em guneha dikên em gunehkarîn hinek cara gunehê mazin jî însan ketin. Ev e nayê te vi manê ku da em biçin gunehê mazin bikên. Dê ba em vihê xeletî fam nekîn. Pêxember bijîtin însan mu'mîn hina cara xetawa diketin, guneha diketin. Bes mu'mîn çi cara dirûwê naketin. Ewe edetê, ewe irfê mu'mînê nîne. Dirû se jiyana mu'mînê dîba neçibîtin. Birê delal gotinek mewahê gotinekî kurdî em bijîn dirû dijminê xwedê ye. Tu dê çawan xwe xwe lê dijminê xweday dane. Tu dê çawan xwe keye şirîkî dijminê xweday. Dirû tiştekî gelek xebîs e. Dê ba em vihê xwe biparizîn. Yanî ekî îhsan na dilê te de bîtin birayê delal. Tu bêje ya Rabbî her dem tu yê min bîni ez te nebînim jî çavê te yê se jiyana min. Hingî ew şiûre, ew şiara îhsanê dê te nizîkî Rebê mezin ketin, dirû jî lê te namînîtin, dirû jî dê bezir bîtin. Ew şola dirû. Birê delal ew e gelek gelek muhim e dîba em vihê baş bizanên şiûra îhsanê. Îhsan ev e henî jî dîba em bêjîn îhsan tiştekî wesa ye ku em bêjne xwe qemerit Rebê mezin yê tey. Birê delal em însan nihe qemerat çêdikîn. Ew qemere tenê. Beyn çi dikenî beyn dukana xwe dideyn qemere tenê. Em kî derê şol bikên ew qemere tenê yê beyn dukana xwe deyn. Bo çi ku da diziyek neyte kirdin. Hinek cara qemere yê derewe ku em bêjin derê dukanê ye. An derewe ciyekî ye. Ê derewe jî kêşîtin ew qemere. Bo çi da dizî neyte kirin. Ê însanek ekî ewi qemerê bînîtin xwe heşyar diketin. Dîqat e, heşyar e. Birê delal qemerêt Rebê mezin yê se milê me. Rast û çepê. Ji ber hindê ekî me şola kir. Qemera însanê me nabînîtin, bes qemera Rebê mezin yê me bînîtin, yê yê me dibînîtin, yê nivîsîtin, yê diqeyd ketin. Tomarkirinê diketin, qeyd diketin ew ew hatin çûnê me. Dîba em bêjin ya Rabbî tu her dem yê berîxkê me. Te meleketê tê, te wezîfeya te ye ev melekete tenê. Ya Rabbî ez xeyrê rizawa te Xwe nakêşme çi şola. Ew qemere tenê birê delal însan e yê keşif kiri. Însan ê derî xisti. Îcata însanî ye qemere. Zimanê dike winda qemere nebûn. Ew qemere tenê hindê misqalekê ne. Niheyê welî tatê hindê misqalekê. Ê birayê delal, ew qemere tenê însan çêdiketin. Ew malzemê qemerê kê dete însan e? Kê xaliq kirdiye însan? Kî însan xaliq kirdiye? Rebê mezin. Sümme haşa, ma Rebê mezin neşîtin du meleketa dete ser milê te. Helbet dişîtin. Kîramen katîbîn. Her dem yê berihkene te. Yê dinivîsin. Dîba tu jî bêje wellahî ev rûke qemerêt Rebê mazin yê se milê min her dem yê se milê min ez ê nevim dîsa yê se milê min heta mirinê. Ekî me ew hale zanî em agedar bûyn sevi haley birayê delal Em dê se şiûra îhsanê dê hatin çûnîkî. Yanî dê bêjin ya Rabbî ez çi şolê bikem rêya te de ez dê vi şolêy baş têkem, dê baş ciwan kem. Şolekî baş têkem, şolekî rasteqîne, şolekî heqîqat têkem. Çi şol bête bin destê min de şola helalî, ez dê rast û diristê vi şolê dê cih bînim. Bo çi? Çunkî ya Rabbî her dem tu tu yê berixkîye min, çewê te yê se min, meleketê te her dem yê dinivîsin. Ez te nebînim, ez te nebînimî jî ya Rabbî tu her dem yê min bîne. Çewê te yê se heyata min, jiyana min. Ew şiûra îhsanê birayê delal dê emelê me, hatinçûnê me dê rast û diristî ketin. Ew e emelekî gelek gelek paqij e. Însan ekî Tenê tenê mînî tewecihekî da. Tu mala xwe da an jî tu derewe dikanekî da tu tenê çi kes lê te nîne birayê delal. Ekî tu vi derê her dem şolekî heqîqat bikî bizane tu yê se şiûra îhsanê. Bo çi? Çunkî tu yê mal da tu mal da tu tenê, tu xanî da tenê, tu derewe tenê ciyekî da, dikanekî da. An jî batanê. An jî tu yê çûye ciyekî dûr. An jî tu yê seyara xwe da. Tu tenê. Tu vi derê rizawa Rebê mezin deye bereka xwe bizane tu xwedanê îhsanê. Tu xwedanê şiûra îhsanê. Bo çi? Çunkî vi derê çi qemerêt însanê nîne. Tenê Rebê mezin ê te dibînîtin. Ê tu yê dibêjî ev rûke lê min vi derê çi qemerêt însanê nîne bes qemerêt Rebê mezin yê se min. Her dem yê diqeyd dikin. Ez dê ev rûke vi derê de jî ez tenê bimijî, ez dizî nakem, ez xirabî nakem, ez dê ser riza we Rabbê mezin xwe danim. Çi şolê bikem, ez dê vi şolê ser riza we Rabbê mezin dê baş kem, dê vi şolê ciwan cih bînim. Ev rûke çi kes lê min nîne, bes qemerêt Rabbê mezin her dem yê gel me de, se milêt min. Yê qeyd ken, yê nivîsin. Birê delal ewe şiûra îhsanî ye. Tu tenê, çi kes lê te nîne. Vi derê de jî tu rizawa Rebê mezin deye bereka xwe, bizane tu xwedanê şiûra îhsanê. Îhsan yê bîye nisibê te. Îhsan û îxlas tiştekî wesa ne birayê delal. Ew îrtîbata me ya beyna me û Rebê mezin de ev îrtîbatê quwet ketin. Îhsan û îxlas vi îrtîbatê vi girêdaniyey quwet ken. Tu îhsana xwe, tu îxlasa xwe çend bilind kî, bizane beyna te û Rebê mezin jî hinde xweş e, hinde xweş e. Rebê mezin te naberdetin hingî, îrtîbata hingî quwet e. Îhsan û îxlas werîsê me quwet ketin. Ew werîsê me yê beyna me û Rebê mezin de. Vi werîsê quwetê êxîte vi werîse. Îhlas û îhsan ew werîsê beyna me û Rebê mezin de. Vi werîse çil vi werîsê dikenê quwet ken. Yanî ew werîse Na napiçîtin. Ew werîse perçe perçe nabîtin. Bo çi? Çunkî ew werîse quwet ket. Me îhsan û îxlas se emelê xwe derê xistin. Ew werîse jî quwet bû. Êd qaîm bîtin ew werîse. Napiçîtin. Ji ber hindê birê delal îhsan gelek gelek muhim e. Ekî em berihkêne vi zemanê ku şiûra îhsanê geme de heye an jî nîne. Ekî em vi pîsyarî xwe bikên birê delal vi zemanê de şiûra îhsanê gelek kêm e. Nav cemaeta bisilmana de, nav me de gelek kêm e. Bo çi? Nuke ev rûke ku em bêjîn du însan an jî komekî însana biçin şolekî bikin. Şolek, şoleka destê wan de. Diçin şola camêrekî qetînin. Birê delal em çi dikên? Ecele dikên, ecele. Hevvigayî ecele. Bo çi? Ecele vi şoleyê xelas bikên da biçin şola dike bikên. Da ew berîkît me teji bin. Em xizmetê bo parê dikên. Bo şola ciwan ne. Vi zemanê de yê velî hatî. Camêrekî şolekî tegirîtin, hev vi gavê ez vi şolê hev vi gavê biqetînim, lezî bikem, da xwe havêjme şolekî dîke. Berihkî ev camêre her dem yê lezî diketin, ecelê diketin. Ê birayê delal, ma ecele şol dihê te kirdin? Ev şola te kiri, ev şol dê xirab bîtin. Dê destê te de peqîtin ev şol. Tu yê ev rûke xaniyekî çêdikî ecelê dikî. Tu yê ev rûke tirimbêla camêrekî ku da tu dê çêkê ew e tu yê ecelê dikî. Ev rûke tu yê tiştekî yê firoşi muamelekî dikî, bazarê dikî ge camêrekî dike, devekî xweş tu yê lê dê ecele ecele. Bo çi? Ku da ez hev vi gavê vi malê bifiroşim, da ev camêrê dike, da ev muşteriyî dike bêtin, da ez bazarekî gevijî bikem, da ev berîkît min teji bin. Tu yê se bi derdê, tasawa te ewe ye, derdê te ewe ye, xemê te ewe ye. Malê qelîte an jî ew mala qelîte nîye. Tu yê ferq û cudayî nakî. Tu yê dibêjî alemê bikirin, werin bikirin. Ecele ecele tu vi malê bin destê xwe, bin destê xwe de dibêye der. Ê difiroşe. Ê birayê delal ecele ecele ecele. Ewa çi lê hat? Ewa te ev şola ciwan nekir. Te heqê vi şolê neda. Kanê îhsan? Îhsan ew e henê ye ku tu heqê şolekê bideyî. Te heqê vi şolê neda. Kanê îhsan? Rebê mezin yê te dibînîtin. Tu vi eceleyê be xatira çi dikê ku de berîka te tejî bîtin? Bo heva û hevesê dinyayê, bo lezetê dinyayê ku de ew nefsa te têr bîtin. Her dem tu yê ecelê dikî. Be xatira nefsa xwe, da nefsa xwe têr bikî. Birê delal, çi lê hat? Te ecele kir, te xwe kêşa vi şolê, te xwe kêşa şola dîke. Te serê xwe gelek bire na şola da. Şolê dinya se serê te se serê te bîne qelebalix, bîne qeremol, ewe te axîret bîr kir. Ewe Ezraîl hat, hate henda serê te, ê tu yê dibêjî ewe çi zûy? Ev Ezraîle zû hat. Ez dê şola kem. Ez dê çawan dê ew dinyawa xwe ya axîretê dê êxîme ser seadetê. Min ev roke çi şol nekirine. Ew Ezraîle zû hat. Rê delal Ezraîl mirin xwe çarê te nagirîtin. Ew ecele tenê berde. Se şolê baş ecele bike. Se şolê dinyayî ne. Se şolê têrkirina nefsê. Se ew şola tenê ecelê neke. Lezî neke. Se şolê baş. Se şolê rizawa Rebê mezin nav da. Se wan şola ecele bike. Yanî ew ecele kirin wesfekî însanî ye, Rebê mezin yê daye me. Fitrata me de ew wesfe yê hey. Bo çi daste me ku de em şolêt baş pê bikên birê delal. Ev rûke em yê şola dikên, şola camêrekî dikên. Destekê me de telefîn e, destekê me de jî em ê şolê dikên. Me ev şola dê çand dê serfiraz bîtin. Ev şola dê çawan dê şolekê wesa bîtin ku Rebê mezin tê de razî. Destekê me Şola mirovekî ya bin destê me de. Destekê me vi şola vi mirovey yê diketin, destê dîke jî tilefîn e, em ê axiftina dikên. Destekê me şol, destekê me tilefîn. Eqlê me jî cihekî dîke, dilê me jî cihekî dîke. Ê ev şola vi camêrey çawan dikê te se silametî? Ê tu pare jî, pare jî tu yê tegir i. Ev pare helalî ye. Dê ba tu vi pîsyarê xwe bikê birê delal. Dîba tu bêje ez çi şola bikem, ev vi şoleyê dîba ez baş bikem, heqê vi şoleyê bidem, Rebê mezin razî bikem vi şoleyê de. Ewe îhsan e birê delal. Vi zamanê de şiûra îhsanê ew bîre bo me gelek lazim e, em gelek hevcê ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin ev mirovê bisilman tiştekî bi xwe dixwazîtin. Mirovekî bisilman eke tiştekî bi xwe bixwazîtin ku bo başetiya xwe eynî we tiştê bo biraderê xwe bo mumînekî dîke jî nexwazîtin Îmana vi miroveyê niqsan e. Ez tiştekî bi xwe dixwazim, bo başetiya xwe. Ê birayê delal tu vi tiştê, tu vi nîetê bo biraderê xwe yê bisilmanî jî nekey, bizane îmana te niqsan e. Em hemû kes hez keyn ku şola me rast û diristî biqetîtin. Em hemû kes vê hez dikeyn. Ê birayê delal Bi wexte tu şola kîj camêrê dikey, tu jî şola vi rast û diristî biqetîne. Çunkî tu jî vê hez dikî. Ez ez ev rokê hez dikem ku camêrek ekê têtin bo min şolekî diketin. Ez hez dikem ku ev camêre vi şolê baş biketin, ciwan biketin, heqê vi şolê bidetin. Ez vê hez dikem. Ê birayê delal ekê ez jî biçim şola camêrekî bikem, dê ba ez jî şola vi camêrê rast û diristî bikem. Ez bo xwe çi danim, bo vi camêrê jî dîba bidanim. Bo xwe çi hez dikem, bo vi camêrê jî dîba hez bikem. Eve henî ye. Îman eve henî ye. Ekî eve na dil û aqlê te de nebîtin, pêxember bijîtin îmana te nixsan e. Mîsal örnekekê bideyn, mîsal mînakekê bideyn. Evrûke hinek cara em pê çavêt xwe dibînîn, em hinek cara xeberêt wesat hegîrîn televîzyonê de mirovek camêrek dê rêkekê de çantekê dê peyda ketin. Dê bîn tewe dê çîtin vi çantê dê radest kete qereqolê, dê teslîm kete qereqolê. Ew qereqolê jî dê xwedanê vi çantê dê peyda ken, dê bîn neve, dê dene vi camêrê. Ew çante jî teji pare. Ev camêreyê bijîtin, ew çante, ev rûke, ew kîfe min peyda kir, hate bereka min. Ez beme mala xwe, ev rûke çi qemerêt însan e lêre nîne. Ew rûke çi qemerêt însana min nabînin. Ez beme mal de bes qemerêt Rebê mezin yê se milêt min rast û çepî. Her dem yê min bînin, ez Rebê mezin tirsim. Ev e parê min nîne. Ez dê bem deme xwe danê ve. Ev e şiûra îhsan ye birê delal. Berixkî şolekî wesa kir ku tirsa Rebê mezin ya na dilê ve da. Rebê mezin vi şolê ye razî bû. Se ciwanatî kir, bir radest kir, teslîm kir ew çante, teslîm kire xwedanê, xwedanê vi çantê kê bîtin, da vi. Gotî bikerem ke ewe yê te ye. Ewe mal û milkî te yê me nîne. Îhsan tiştekî wesa ye birê delil ku tiştekî însan peyda biketin ew tişte yê me nîne. Xwedanê wê kê ye? Ez diçim xwedanê wê peyda kem. Berixî diçim xwedanê wê peyda kem. Yanî şolekî dikem, baş, ciwan yê dikem. Ewe îhsan. Rebê mezin yê min bînîtin, diçim vi vi mal û milkê pare bîtin, tiştekî dîke bîtin, dê teslîm keme vi mirovî. Xwedan kê bîtin? Ewe îhsan. Bo çi ewe min kir? Çunkî ez Rebê mezin tirsim. Rebê mezin her dem yê min bînîtin. Ewe şiûra îhsanî ye. Bisilman diba xwedanê şiûra îhsanê bîtin birê delal. Ew îhsan û îxlas beyna me û Rebê mezin quwet ken. Yanî quwetê êxêne beyna me û Rebê mezin de. Rebê mezin Sûra Îsra ayeta 11 dibêjîtin, Însan gela ecelê diketin. Be xatra hewes û hewayêt xwe geleh ecelê diketin. Gera dike jî bêna dike jî min got taze min behsê vehî kir birê delal. Em hez kên şolekê eke em dikên nefsa me hez ketin ku ew şole hevik gavê xilas bîtin. Ku da xwe kêşte şolekî dîke. Teşqelek xwe na serê me detin na dilê me detin. Em bo arûzêt xwe hewa û hewasêt xwe şol dikên. Ekê em ecelê bikên se şolê dinyay. Ê birê delal eva çi lê hat? Hingî em dê na şolê dinyay na şolê dinyay de dê bezir bîn eva me axîret bîr kir. Eva em em bîne dinya, dinya fanî em jî fanî. Eva em bezir bûn çûn. Kê vel me kir? Şeytan e. Se riyekî ecele em xapandin. Dê ba em gelek hişyar bin birê delal. Îhsan tiştekî wesa ye ku tu dibêji ez ev rûke çi bikem, şola min ev rûke vi saetê de çi ye? Dîba ez vi şoley baş bikem, ciwan bikem, evi şoley rast û diristî cih bînim. Rizawa Rebê mazin de. Ez çi bikem vi saetê de? Dîba ez rizawa Rebê mazin de vi şolê gelek ciwan çilê bikem xilas kem. Ev vi şolê gelek ciwan xilas kem. Kêmasî dîba ez neêxime vi şolê. Hindê destê min destê min têtin dîba ez vi şolê ciwan bikem. Ewe îhsan e. Vi saetê de vi saniyê de tu çi bikî? Bo çi? Çimkî tu yê dibêjî Rebê mezin yê min bînîtin, qemerêt Rebê mezin yê se milêt min. Ez nûke vi saniyê de, vi saetê de, vi deqeyê de ez çi dikem? Dîba şola helalî bikem, ev şola helalî jî se rêya Rebê mezin rasteqîne bikem, rast û diristî bikem. Kêmasî neêxime vi şolê de. Îhsan ev henê ye. An mirovek biçîtin ku eke em bijin tem yê na şola gunehê de, na şola tawanê de, vi derê Rebê mezin yê tê te aqlê vi xwe dikişte we, yê dihelîtin, yê dihelîtin, xwe vi derê nahêlîtin, yê dihelîtin. Be gunehê yê dihelîtin. Beyna vi û beyna gunehê dirêj bû. Guneh mawe ev firî çû. Ewe ye îhsan. Be gunehê dihelîtin. Ewe jî şiûra îhsan ye birê delal. Çawan Xezretî Yûsûf ekî gotiye Xezretî Yûsûf jinkî gote Xezretî Yûsûf vere da ev şola bêşer'î bikî. Hezretî Yûsûfe çi kir birê delal? Berêx kire piş xwe. Hevigayî ew berê xwe ew sîfetê xwe da piş xwe. Kire bazî helat, be gunehî helat. Ekî guneh hate lê te dîba tu vi derê xwe nedane. Hele, bihele, bifire. Nexe ev dor hela derdorê gunehê dê te girîtin birê delal. Çunkî însan acîz e zeîf e. Bihele here. Kî Hezretî Yûsûf e. Ev e gelek gelek muhim e. Rebê mezin her dem me se emelêt baş bidanîtin. Ew îrtîbata me ya ge Rebê mezin ev rûke em se vi îrtîbatê axiftin me kir. Me behsê îhsan û îxlasê kir. Îhsan û îxlas navgîn in, wasite ne ku beyna me û beyna Rebê mezin quwet ken. Îhsan na dil û aqlê te de hebîtin, îhsan na emelê te de hebîtin, îxlas na emelê te de hebîtin birê delal bêje, bêje xwe dirist e beyna min û beyna Rebê mezin ev rûke xweş e, quwet e. Rebê mezin ez neberdam. Bo çi? Çunkî min her dem xwe kêşa rizava Rebê mezin. Rebê mezin jî bêjîtin ekê tu xwe kêşiya rizava min ez te naberdem. Se îhsanê, se îxlasê xwe kêşe rizava Rebê mezin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.